Tirkiye û dînamîkiyên herêmî yên krîza Sûriyê navnîşana semînarekê bû ku ji aliyê Enstîtuya Rojhilata Navîn ya Lêkolînên Stratejî li Zanîngeha Georgetown li Washingtonê pêk hat. Semînar li gel çend panelîst û pisporên siyaseta Rojhilata Navîn hate kirin. Di panelê de gelek mijarên girêdayî krîza Sûriyê, rola Tirkiye û şert û mercên herêmî hatin guftûgokirin. Pirsa Kurd jî li Tirkiye û Sûriyê demeke dirêj ji semînarê bir bi taybet li gel ketina herêmên Kurd li jêr kontrola hin hêzên ser bi Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ve. Di nerîna beşdaran de çêbûna desthilateke Kurd li Bakurê Sûriyê dibe kelemek li pêş daxwazên Tirkiyeyê ku hewl dide alîkariya rahiştina Serokê Sûrî Beşar el Esed bike. Lê Tirkiye ji nişka ve pê hisiya ku rewşa Sûriyê ne li gorî dilê wê diçe. I think one mistake Turkey had is, is the belief that it had really leverage. It, it believed that it had leverage with Bashar. Tirkiye şaşiyek kir dema bawer kir ku wê desthilat û bandor li ser Sûriyê heye. Lê dema serhildana Sûriyê berî sal û nîvekê dest pê kir, xweş xuya bû ku Tirkiye çi desthilat li ser rejîma Beşar el-Esed tune ye. Ji ber wilo welatên Rojava jî nîgeran man, ji ber ku Tirkiye di destpêkê de soz dabû wan. Li gel van guhertinan Kurd dikarin çi bikin? Wiha diyar e ku di dema dawî de girîngiyeke mezin dide dayîn ji bo Kurdan. Faktera pkk û çêbûna hêzên Kurd li Sûriyê nexşeya Sûriyê û herêmê ji nû ve li nav hev dixîne. Kurdên Sûriyê jî lîstikvanekî serekî ne di vê yeksaneyê de. The Kurdish issue which I'm not qualified really to discuss other than to say that at least from a Syrian perspective, I think the Kurdish issue is going to gain in prominence in Di nêrîna min de dê pirsgirêka Kurd bi kêmî ve li Sûriyê bi firehî were zanîn. Lê ew dê di paşerojê de bibe pirseke din ya aloz li wî welatî. Niha hêzên Esed ji herêma Kurdan li bakurê Sûriyê vedikêşin. Li şûna wan hêzên Kurd deverê kontrol dikin. Ev yek jî metirsî ye ku di paşerojê de bibe aloziyek hem li nav Kurdan xwe bi xwe û hem jî li nav Kurd û Ereban. Ne tenê Kurdên Sûriyê beşdarî vê lîstikê ne, lê belê Kurdên Tirkiye û Iraqê jî. Herêma Kurdistana Iraqê dixwaze rola xwe di tiştê ku li Sûriyê dibe bibîne û bi riya Kurdan têkeve nav lîstikvanên din yên herêmî. Li vir pirsa PKK'ê careke din derdikeve holê. Ew jî nuha pêşbaziyê li gel Herêma Kurdistana Iraqê dike ku rolekê li ser Kurdên Sûriyê bike. The increasing concern or rise of Kurdish influence in this in this crisis. کوردەکان یەکێکن لەو کۆمەڵگایانەی کە ئەم بۆشایی سیاسییە دەقۆزنەوە، ئێستا کوردەکانی سوریا لە ئاستی نێونەتەوەییدا دانیان پیادەنرێت و لە ئێستادا هەندێ پشتیوانی نێونەتەوەیشیان هەیە، ئەوان لە کۆنگرەی نیشتیمانی کورددا خۆیان ڕێکخستووە و ئەوان با بڵێین هەندێکیان بەلایەنی کەم پشتیوانی مەسعود بارزانیشیان هەیە و هاتوونەتە قۆناغێک کە چەند ساڵ لەمەوبەر لەوێدا نەبوون. کوردەکانی تورکیاش یان با بڵێین پەکەکە ئەم هەلە دەقۆزنەوە و ئەوانیش خۆیان خستۆتە نێو سوریا و یاخیبوونەکانی خۆیان لەوێدا زیاد کردووە، بەڵام سەرەڕای ئەم دەرفەتانەش بۆی هەیە کوردەکان لە قەیرانی سیاسی سوریادا زیانیشیان پێ بگات. Ev pispor dibêje ku têkiliya Tirkiyê li gel hikûmeta navendî dê rolekê bilîze ku peywendiyên Enqerê li gel hikûmeta Herêma Kurdistana Iraqê werin guhertin. Hingê dê helwesta Tirkiyê hember Kurdên Sûriyê jî were guhertin. Di dawiyê de tiştek nayê pêşbînkirin madem ku rejîma Sûriyê hîn li ser desthilatê ye. Eger hat û rejîm li Şamê hate guhertin, wê çaxê dê gelek girjî zêdetir bibin, lîstikvan pirtir bibin û hêzên nû jî derkevin holê. Rola Tirkiyê di kêşeya ku niha li Sûriyê dibe û her wiha pirsa Kurd bi taybet hebûna pkk li ser her du aliyên sînor mijara sereke bû ya panêla ku îro li Washington pêk hat. Helbet girîngiya pirsa Kurd jî li Washington diyar dibe ku gelek lîstikvan beşdarî vê lîstkê dibin. Sîrwan Quço, Dengê Amerîka, Washington.